Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Pêwîstî pê çêbû ku ez îro piçekî qala dîrokê bikim. Dema mijar qediya hûn ê tê bigihîjin bê ka ew pêwîstiya ku ez qalê dikim çi ye. Wekî ku em hemû ji dîroka xwe ne bi êş dizanin ku tarîqat û şêx û mela sedsalek bi me dane windakirin. Ev çi çax qewimî? Serê sedsala borî. Ango salê 1970. Bêguman nava wan de şêx û melê ku em qalê dikin de yê qenc jî hebûn. Ew para wan ne tê de birev cihê xwe de lê giranî şêx û melê kurda tarîqatê wan a ew sedsal bi me dane windakirinê. Ji bo ku ev windayiya baş bê zanîn divê em piçekî qala başxana wê bikin. Başxana wê de çi hebû? Wekî tê zanîn du hew tarîqatê mezin li Kurdistanê hene. Pêşengê wan a girandî Kurd in. Yek Qadirî ne, yê duyemîn Nexşî ne. Tarîqata Qadiriya ji mala Şêx Evdilqadirê Geylanî tê ku salê 1300 î de Geylanê, Gîlanê yanê herêma Rojhilatê Kurdistanê hatiye dinyayê. Paşê kurê wî Evdilezîz ev tarîqat pêş xistiye. Piştî wî ya qasî ku qalê tê kirinê du hew kesê Mirîdê wî, nêzî wî, qencê wî ku eva balkêş e û re navêjin Şêx Baradên Seyîd. Du birayê hev in navê yekî Mûsa navê yekî Îsa Hemedanî tênê tênê herêma derdorê Silêmaniyê hê jûra wî ya vê tarîqasiyê pêş dixin. Ji wana yekî Mûsa zar namînin yê duyemîn zarê wî dimînin ku îro dibêjin mala Berzencî ji wê kokê tê û pê ve girêdayî jî ji xwe hûn dizanin mala Talebanî wana jî ji vê terîqatê ne. Paşê malbata Nehrî ya kî ew neviyê şêx in vê tarîqatê sedsala sêzdemîn û çardemîn de pêş dixin ku wan re dibêjin wê malbatê re dibêjin kaniya bexteweriyê. Tarîqata din esasê xwe de di sedsala sêzdemîn de bi navê kesekî Bahatîn Nexşibendî aliyê wî ve tê sazkirin yanî fikra vê ji wî camêrî dertê. Demekê wir de dixitime, wir de dimîne, mezin nabe, berbelav nabe heya ku Baxdadiyê Kurd yanê yê ku jê re dibêjin Xalid Baxdadî. Esasê xwe de Kurdekî ji Silêmaniyê ye. Heya serdema wî ya ev camêr sala 1778 hatiye dinê, sala 826 de çûye ser dilovaniya xwe. Serdema wî de Silêmanî giranî destê Qadiriya de ye. Eva demekê li vir rê dikeve, ew şofîkî ji wan e rê dikeve diçe Hindistanê rê de rastî gele tarîqatê cur be cur tê û yek ji wan jî Nexşî ne. Fikriyata Nexşiya de xwe re dixe bingeh vegerê de tê Silêmaniyê dîsa li hember wan kar dike. Bi vê fikrê ve ewna ji berî wî didin diçe Baxdayê. Baxdatiya wî ji wir tê diçe Baxdayê. Weliyê Osmanî wiha hildide fikra wî dinêre û nêzîkatiyê wî li hember Kadriya weke hevsengiyekê jî bi kar bîne. Wiha digire dibistanekê jê re vedike wira pêş dikeve paşê tîne Îstenbolê tê saltanatê nizam gele tiştê dinê diqewimin. Nava tarîqatê me ev tarîqatê Kurd yek Qadirî û Nexşîbendî peywirekî wan heye. Peywira wan ew e ku bertekê gelê bindest yê li hember Osmaniya binermijînin. Yanî gel vedixwîne sebrê û bi riya Mirşîd û têkiliya Mirşîd û Mirîda wana xwe ve girê didin û gotina wan dernakeve. Nexta asta jor de ewna girêdayî Osmanî vin gel jî girêdayî wan dibe hesa pê ve girêdayî dimînin hember Osmanî nahêlin kar bikin. Heta dema Evdirehmanê Kor de şêxek radibe ewna hember Osmanî serê de dike şêxek radibe fetvayê dide dibêje kê hember dewleteke Misliman serê rake yê here cehenemê Piştî vê fetvayê yê serhildêr giranî dev ji. şer berdidin. Bandoreke wan wî sahî ye. Ez vir de çîrokeke piçûk parve bikim bê ka bi riya mirşîd û mirîd Kurd hatine anîne çi astê. Dibêje rojekê li herêma Başûrê Kurdistanê mirîdek, mirîdê şêxekî diçe sola camêrekî din didize. Camêr zane wî diziye pey diçe dibêje te sola min diziye son dixwe divê min nediziye. Nade. Yanî înkar dike. Evo dike noka sola wî na diçe cem şêxê wî ya. Şêxê wî divê eger dizî ez ê sola te jê bistînim bidim te. Şêx gazî wî mirîdê soldizî dike tîne cem xwe tê huzûra şêx ser piya disekine şêx jê dipirse divê ka bêje te sola vî camêrî diziye? Divê na. Divê son bixwe. Qeranê datîne pêşê destê lê dixe divê min nediziye. Bi navê Xwedê son dixwe, navê pêxember son dixwe divê min nediziye. Herî dawî de şêx tiştekî jê re dibêje. Divê de ka bêje bê ez bi serê şêxê xwe ke min nediziye, camêrî divê erê wele min diziye. Serê şêx son naxe, wisa şêxa ve girêdayî ne. Wexta wisa şêxa ve navikê ve girêdayî bin, bi ruhê xwe ve, bi derûniya xwe ve, bi hemû tiştê xwe ve şêxa ve girêdayî bin, şêx çi bêjin yê wê bike. Em vî awayî hatin serê sedsala bîstemîn. Beriya wê ya sedsala dinê mîrektiyê me têk çûbûn, êdî pêşengiya Kurda ketû destê axayê eşîra û şêx û mela. Şêx û mela jî bi vî avî dihatine girêdanê. Osmanî ewna xwe ve girêdan paşê komara destpêka komarê dijî hinek tişt dane we gundê Êzdiya dane gundê Ermeniya dane wana cî dane wana apaye dane wana û ev xwe ve girêdan. Wana çi kir? Wana dema Çarenûsa gela dihate diyarkirin yanî qedera gela Lozanê dihate diyarkirin vana ketin geriyan xwe erdê xistin daxwazname şandin û tiliyê xwe dane ser kixwaza şandin têl ser têl kişandin gotin Şerîf Paşayê ku wira Lozanê nûnertiya Kurda dikir ew ne nûnerê me ye Îsmet nûnerê me ye ku Îsmet vira wan re hev dayîn standin kiribûn tişt dawine wana ew şêx xwe va girêdawin Şêxo wî awî ew sedsala Kurda da windakirinê. Îja niha tiştekî di jî heye. Çi dikirin mesela? Wê serdemê çi kirin? Mînakekê bêjim. Dîsa serê sedsalê vê rê, vê rêya baweriyê ya tarîqata girêdana wan tarîqata şêxa Kurda giranî ji xiristiyanan re serkeftiyê wê serdemê re yê şerê yekemîn de serkeftûn Îngilîz Fransiz bûn û rêyek ji Rûs bûn wera dijûn dikirin pê didane kirinê. Yanî wan nedikir hinekî din ê û fehm dikin ez qala kê dikim pê didane kirinê digot xiristiyanan re ew gawir in têne dînê me yê holê re bike me qir bikin a ew dijminê dînê me ne wan re dijûn dikirin ew weke dijmin îlan dikirin ji ber vê ye ku Başûr Qasidê Îngilîza bi destê hin sofiyê girêdayî tarîqa mala Berzenciya hatine kuştinê. Dijmintayeke mezin kete navbera we Îngilîza, baleferê Îngilîza Berzenciya xistin yanî Başûriya xistin Mele Mehmûdê Berzencî bêjin em qiral xwe weke xwe re qiral îlan kir ew jî girtin birine sirgûnê qira Kurda anîn wê demê. Yanî hineka di pistan de guhê wana digo bêjin Eva dijminê dînê me ne hember vana dijûna bikin. Bindira jî diçûn digotine Îngiliza, digotine Fransiza, digotine Rûsa kî Kurdistana sor jî wisa holê rabû. Diçûn digotine wana binê evana dijminê we ne. Ew gava her ew herem têkeve destê wana eva paşverû ne, eva olperest in, ev tundrev in, ew ê qirra we bînin. Bira însiyatîfa van hereman nekeve destê wana û ji wan piştgirî dixwazin. Dîsa bûyerê gelekî dilêj hene beriya vê beriya vê rewşê jî hemen rewş didome dema Mîrê Cizîrê de Mîr Bedirxan de em hemû nas dikin mîrekî gelekî serkeftî ye û du hew qasidê wî herema Çolemêrgê têne kuştin Kêm zêde hûn texmîn dikin kê kuştine, davêjin stûyê Sûrî, Asûrî Sûryaniya, mîr sor dikin dişînine ser wana, divê evana weke xençerekê ketine zikê Îslamê here wana welê rake, ew diçe wana dikuje piştî ewa Asûrî Sûryaniya êrîşî wan dike, evana gazî Îngiliza Fransa dikin divê binê Kurd Xiristiyana dikujin, ka piştgiriyê bine me em herin ser wan piştgiriyê ji wan distînin diçine ser mîr, mîr wisa têk dibin. Îcar ez çima ketime vê meseleyê? Mesele dûr û dirêj e, paşxaneke wê dûr û dirêj e lê belê ez zanim ne dema min heye û ne jî sebra we heye û hûn guhdariya vê çîrokê bikin. Ez kurtayî vê bêjim, îro jî dîsa em serê sedsaleke din in, îro derî li ber Kurda vebûne, hinek firset çêbûne, hinek dipistînin guhê Kurda divêjin Rojavayê re bidin xebera. Dijûna bikin. Ser navê çi? Ser navê tarîqata. Şêxa Mela nebe jî sernavê çepgiriyê, sernavê şoreşgeriyê. Hinek Kurd jî derdikevin wan re dijûna dikin û wana dijmindaya wan îlan dikin. Yanî wan weke dijmin nîşan didin, derfetê heyî dixwazin holê rabikin, çi zanî çi nezanî. Eger eva sernavê şoreşgeriyê tê girtinê divê meriv berê şoreşgerê gelê xwe be. Berjewendiyê gelê xwe bivîne û gor wê tevbigere. Dem baş.